Gerek li ber simbola like û comment yeka mehr jî çêkin. Û kîjanê pêlêkê wek hawê bêje dilê xwe ji min negire ez hatim ji era xwe derxim. Ez hatim verçim. Çima? Qut û girover. Ji ber li ser sosyal medya ne tenê ji bo bibînin yan jî bişopînin. Car cara tenê ji bo hestê xwe yî nebaş yan şiûrê xwe yî nebaş rû bi rû nebînin. Îja li kesê di jî bela dikin. Gava ku em kesek cuda dibînin mumeyez, di nav çend saniya de em biryarekê ser wî didin bêg em çîroka wî nas bikin. Û ev bersiva zû pir cara ne ji aqilê me tê. Ji wan hestê neçar û nebaşî em di hundirê xwe de wan diparêzin tê. Çawa? Di zanista derûnî de ev tişt jêr tê gotin projection. Yanî dema mirov tirsa xwe, kêmaniyê xwe û hestê xwe, meşairê xwe davê ser yekî de ji hebûyîr şer dikin. Lê em bên rastiyê ew di hundirê xwe de di şerek derûnî de ye. Yanî dema yek ser vîdeoyek de, ser sûretek de yan şêweyê tu pê dipeyive, terîqa tu pê dipeyive rexne dike, dibe ku ew bi karaktera xwe re berê şer dike û nikare xwe qebûl bike. Ji ber vê yekê dema te kêm dike yan jî te biçûk dike, digê ew daxwaza xwe yî bêdeng mayî ya hundirê wî ku nikar bigihê. Nikar bigihê ji ber ditirsê û nikar bi xwe re eşkere bipeyive. Yanî ez dixwazim ji we re bêjim, Ne her rexne ji wer tê nivîsandin bêguneh e hinek jê ji qazî tên nivîsandin û ne her peyvek tê gotin bi mebestek û hedefek başkirinê yanî ne neqdek benna e. Ji ber rexnên çêker yan jî ê erênî ê benna ew e armanca wê pêşxistin û serkeftin e ji te re. Lê ya bi şermkirin û lo bi kêmanî tê ser serê te ew e ya şikenandin e û şerek derûnî di hundirê xwediyê xwe de ye. Kesê bi xwe re aram be û xwe bawer be, baş zane ku ne hewceyê kesî di bişkîne ji bo xwe bilind bike. Dema şikenandin bi gerek mere ji xwe bipirse, ev mirêka hanî ez lê dinerim, ev şîrova ez dinivîsînim, gelo pirsgirêkek di hundirê min de ya di hundirê xelkê de ye? Pir girîng e. Hek di hundirê mere de bi gerek mere çareseriyekê jêr bibîne.